Kewzan, qizwan, kazan, bitim û bêwik evane hemû êk nav e. Lê li her deverekî Kurdistanê navekî lê dike. Navê herî berbelav Kewzan e. Dara benîşk û benê darekî dêmî ye. Piranî li cihên çiyayî şîn dibe. Ji dara benîşkê bêwik ya benê bitim çê dibe. Dibe li bikên Kewzanê biçûk bin, lê sûdên wê nahête hêjmartin. Kewzan demsala payîzê digehe çê dibe. Xelkê Kurdistanê Kewzan tînin li ber tavê radixin, hişk dikin ji zivistanê re. Berê dema berf û baran lê dikir, çayekî didanîn li ser sopadaran, Kewzan, mewîş, goz û alîkarçikên xwe li ber sopê rêz dikirin, heya nîva şevê serpêhatî, çîrok, galgalên dinyayê li ber wan fêqiyan re digotin. Kewzan ne tenê bi xavî tê xwarin, qehwe û sabûn jî jê çê dikin. Sabûna Kewzanan gelek navodeng e. Ji dara benê benîştê benê çê dibe û benîştê wê taybet ji meîda kul re baş e. Sûdên Kewzanan. Kewzan ji bêhntangiyê re gelek baş e. Singê mirov nerm dike. Dema ku xik li we peyda bibe, ne li pey Hekîm ne jî li pey Luqmanan bigerin. Derman Xweda ye, lê Kewzan sebeb e. Dermanê kuxikê Kewzan e. Dema li we bû zikêş. Qehwa Kewzanan yan kulmekî Kewzan bixwin dê zigê we berde. Dema hat û birîn yan kulik li cihekî laşê were derket, berdewam Kewzan bixwin, Kewzan zû birînan sax dike. Kesên dilê wan zeîf dibe, dil bihêz dike. Ji ber dil bihêz dike, lêdana wê têxe rewşekî normal de. Kewzan hêza zewqê bi mirov re zêde dike. Kesên pirsgirêka wan ya cotbûnê hene, Kewzan xezêna hêza zewqê ye. Em werîn li ser sûdên qehweya Kewzanan. Qehwa Kewzanan ji kesên di gurçikên wan de ber, kevir, xîs hebin, dema êşiya ji aramkirina êşê re derman e. Kesên mîzê wan nayên û zorî dikişînin, îltihaba wan hebe. Bila qehweya Kewzanan bixwe. Qehwa Kewzanan êşa romatîzmê kêm dike. Kesên ku ji ber sedema dugiyanî, hamîlebûnê ling yan laşê wan diwarime, dermanê herî bisûd û sûdbexş qehweya Kewzanan e. Wermînê nahêle. Kesên berdewam dibêjin laşê me dixwere, dermanê xweriyanê qehwa Kewzanan e. Spas wa me temaşe kir.